NRT kanaleke fitneciye. Ava xftına kadereke hezbiye piştî ku NRT de raportekê de behsa bûyereka dîrokî kir û ew îna bîranîna xelkê ku li sîweyekî a piçirû de ye. Dîroka çi welatekî lê serkeftinê dest pê nekiriye, belku gelek ji welatên cîhanê bêşerê xwînawî derbas bûye û piştî salan ji şerî yan jî bûyerên nexwastî dîroka nû dest pê kir. Lê zorîneya welatên pêşkeftî li rêka danpêdan bê şaşên derbas bûy û biryardan lê serwiyekê çi rast e û çi şaş e. Dîrokeka nû ya serkeftî tûmar kir. Almanya di nehada êke ji pêztirîn welatên cîhanê lê rûyê aborî û siyasî ve. Di derbasbûya xwe de serkirdeyekê wekû Adolf Hitler bi xwe vedîtiye ku welatê wan rastî şerî kiriye û cînosayda cûhiyan kiriye û jerxana aboriya welatî xapûr kir û gelek lê deverên wî welatî kavil kirin. Lê hêşta serkirdeyên wî welatî sil nekiriye lê behskirina wê dîrokê, belku lê qonaxên destpêkî zerokên xwe bê wê dîrokê aşina dikin û seredanên taybet bo mizexana Holocaust encam didin. Zerokên wan dizanin ku naziyan û serokên wan 6 milyonê cûhî cînosayt kirîne. Pisyar ew e bûçî vî karî dikin. Aya Almanya jî fîtneçî ye ku wî awayî behsa derbasbûya xwe diket? Almanya dixwaze hemû zarokên xwe piştî şerê cîhaniyê duam fêr bibin û bêçav vê xwe bibînin ku bab û bapîrên wan çi karekê çapal encam daye. Ku sedema wî karî hêşta Almanya baca wê şaja dîrokî ditin. Heye ku çi cara nifşê nû û eqlê nû ya Almanya ne kareke lî awayî neketin, belku hezirê jî jê neketin. Lê li Herêma Kurdistanê behezkirina şaşên dîrokî û firotina axa Kurdistanê ji aliyê hizb û mirnişîn û îmaratan bi fîtneçî tê temaşekirin. Ew mîdya behsê şaşiya serkirdeyekî diketin dê derbasbûyî de bêhîce de heldana birîna kevin tê tûmetbarkirinê bi fîtneçî. Di demekî de sedema serekiya pêşkeftina gelek ji milletên cîhanê ew bûye ku dest lê ser birînê û şaşên xwe dane û dixwazin bê şaşên xwe de biçin. û peyman daye ku wê şaşê dubare nekin, wekû dîrok behs ji derbasbûya xwe dikin heye ku mifay jê werbigirin. Berûva jî ew milletên behsa derbasbûya xwe nekin û şaşên xwe destnîşan nekin û danê bê wan şaşan nekin, ev li cem wan asayî ye li her demekî de dîrokê dubare bikin. Çunku biryar nedayne û neragihandîne ku wî karê derbasbûyî de kirîne ku karekê xirab e û dubare nekin. Di wî kivanî de NRT biryar daye kanalek bîtin dîrokê wekû xwe veguhêze. Heye ku neviyê nû mifay lê werbigire û dubare neketin. Herçende ew ên derbasbûyî de şaşî kirîn, wî karê NRT bê fîtne nav dibin. Lê NRT rij de li ser encamdana karê pîşeyî û berpirsyaraneyê mîdyaya xwe lê gihandina zanyaran bi hewlatiyan. Ev jî dê bîta sedema hişyarkirina hewlatiyan û pêşkeftina Kurdistanê.